Hevrê Necat derbarê rakirina van sizayan bandora wan dê li ser Sûriyê bi çi awayekî be em ê nerîna aborînasekî bigirin. Birêz Şukrî Yusuf aborînas li Qamişloyê gel me dibe. Kek Şukrî dema baş berî her tiştî rabûna van sizayan wê bibe sedem ku bihayê lîreyê Sûrî li hemberî dolar êdî hêdî hêdî cîgir bibe? Belê dem baş rastî uqûbatê ser Sûriyê îro nîzîka 2875 uqûbe ser Sûrî hebû. Yanî uqûbatê kevin jî hebûn ê nû jî hebûn. Îro ev uqûbatê henê ser çi bûn? Ser niftê bûn, ser tîcareta am bû, usulê malî bûn, ser temwîla nîzama resmalî ji bengê Sûrî re bû. Ez dibêjim gava ku îro benga merkezî bi asta xwe nerabê û nekarî bê çaresîkî bike dolar de zehmet e em bibînin dolar bişkê. Îro dolar li Sûrî ser 11 sekiniye piştî ku uqûbat rabûn jî. Îro benga merkezî weke mudarabê dikê di sûkê de. Sûkek heye navê sûka reş a. Gerek e benga merkezî îro bikar bê wê sûka reş û bikar bê dolar peya bike. Em ji bîr nekin gelek istismarat ketine Sûrî de. Baş e Kek Şukrî, sûka reş her wiha tiştekî din jî hebû qaçaxçîtîkirina kelûpelan, eşyayan evana hemû encamên wan sizayan bûn. Niha eger ev siza yan ceza em bêjin ku têne rakirin dê bibe sedem ku ne sûka reş bimîne yan jî eger bimîne ewqasî bi xurt nebe ne qaçaxçîtî bimîne? Belê, îro rastî em wed'ê me yê Sûrî û girêdaye wed'ê siyasî wed'ê iqtisadî bi hevdu ve girêdaye. Gava ku îro wed'ê siyasî hil nebê zehmet e em bigine encamekê. Ji bîr neke îro emin û eman di Sûrî de nîne, istiqrarî di Sûrî de nîne. Heta weke îro jî emn û eman û istiqrar Sûrî de çênebûwa. Xisreten ji aliyê hikûmeta nû ve. Îro Trump wexta gava ku dibêjê Ehmed Şer'e Dibêjî de divê tê va mucahidîna derxî. Divê tê silma silm İsraîla çê bikê gelek astengî jêr çê dibin li Şamê. Yani tu dibêjî ji ber ku rewş ne aram e li Sûriyê hela. Baş e li gel rakirina van sizayan sermaya biyanî navxweyî ku ji welat derketine çiqasî amade ne ku careke din vegerine Sûriyê? Îro rastî ez bêjime te nîzîka 400 milyar dolar Sûriyê re divê heta ku Sûrî vegerê asta cîhanî ya ewil ya ku iqtisadê wê ne gelkî xurt bû. Ji salê ji 10 milyara heta 15 milyara ji Sûrî re divê heta ku avakirina ku bûne tehtiyê û xaniyê ku herifîn. Îro gelek pere ji Sûrî têne xwestin ku vegerê zemanê berê. Baş e, Erebistan û Qeterê te dît deynê Sûriyê ji Encumena Alîkariya ya Navdewletiya Taybet bi Banka Cîhanî hemû tasfiye kir, 15.5 milyon dolar bû. Sûriye niha nikare ewî parey, yanî mecala vê yekê heye, rêber hatiye vekirin. Dikare careke din deyn bike û bikaribe welatê xwe pê ava bike, rake ser piya? Belê, îro rastî min got heta wedekî me siyasî heye. Veger çê bikin divê emn û eman hebî. Ya dî divê entrîk hebî. Ya dî divê weke dibêjê umûrê istismarê divê hazir bin vî welatê yanî. Em welatekî ev 14 sal herb e. Ez dibêjim beriya du roja Sûrî neqebêna xwe û şirîketeke Brîtanî de weqeand li mînayê Tertûsê و em dikarin bêjin Laskiyê jî şerîkeke istismarê nû hatiye ew jî weke dibêjê wesail tewasul neqil berrî û behrî di neqebêna wa de çêbê. Ev her du istismar haliyên tenê hatine Sûrî lê bêgoman hê istiqrarî neketiye Sûrî de. Baş e. Kek Şukrî, tu xwe jî zanî mesela weke aborînasekî dema rewşa aboriya welatekî xirab bibe, bêserûberîn gelek tiştên xirabtir jî derdikevin. Yanê bi raya te eger rewşa aboriya Sûriyeyê vê şunda baş bibe, bêserûberî bi xwe jî ya ku heye ew emn û emana ku tu behs dikî dikare vegere welêt? Belê îro wexta ku emn û eman çêbibê û istiqrar çêbibê helbet her kes dixwazê vegerê welatê xwe û her kes dixwazê vegerê istismarata bikê. Ez gelek xorta nas dikim li Ewropa dixwazin istismarata û şerîkata vekin lê dibêjin heta niha jî wed'ê Sûrî ne musteqir e. Em dibînin tiştê ku li Şamê çêdibê, tiştê ku li Laskeyê çêdibê, tiştê ku li va menatiqê dî çêdibê ti delalê xêrê heta niha nîne. Tiştê em dizanin beriya du roja. Me behsê kir heta niha jî fonê mozifê rejîmê sêr bê fonê mozifê rejîmê heta niha hikûmeta nû ne heyvayekê û ne ya duwa û ne ya siya û ne ya çara û ya pênca jî nekariye bidê. Yê çilo karbê vî welatê avakê. Baş e. Gelek spas dikim kek Şukrî gel me bûyî. Spas bo birêz Şukrî Yusuf aborînas li Qamişloyê gel me bû.